Temaşevan û guhdarê Dirbêsiyê FM ev dem û hemû demê we xweş be, careke dî em we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşkên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiriye dibêje, Li ber roka do îro çek zana be. Kam bi hev re min nerin vê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê didin vê gotinê bi me re. Merheba xal. Hela xal Selma. Çawa yî? Rehma Xwedê li dê bavê we be ehlen sehlen. Em karin te nas bikin. Ekrem Fettah Muhendis Zîraî Dirbêsî ye. Ser şaba xal. Allah yselmek. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye. Gotinek bav Kerem ke. Dibêje li ber roka do îro çek ziha nabe. Ziha nabe. Yani carna mere tişna dike. Yani mere poşma bibe jî meselen nema feyde dike wek wilo yani tê ne wilo. Yani îro tiştek hebû gerek te kirbaye meselen du kes ji hev adiz dibin. Divê lêborîna xwe îtizara xwe ji hev xwestin. Rast rast. Piştî rok derbas be rok ser wê derbas be. Erê wilo. Neh poşmanî çê dibe. Poşmanî heye îca fêde nake. Belê. Xelas tiştek çû derbas bû gerek dema wî te kirbaye. Rast rast rast. Saet xweş bi xal. Şukran selama saet xweş. Merhaba ya. Ahla û sahla. Çawa yî? Sax Xwedê te bistirê. Em karin te nas bikin. Erê navê min Cemîla. Ser çawa ya Cemîla. Ya dê ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya gotinek bava. Erê. Dibêje li ber roka do îro çek ziha nabe. Ê roka do yanî çi mana wê yî? Yanî her tişt wexta xwe dixweşe. Îro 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 wexta berê berê çû berê rê. Yani Erê. tişt hene divê tu doxta wan wan. Erê. Tiştek hene divê te do kirba. Erê. Îro divê tiştekî dinê. Îro tişkî dinê erê wella. Rast ya saet xweş be. Saeta te jî xweş Xwedê te bistirî. Merhaba xal. Ahla û sahla çavê. Çawa yî? Sax be elhamdulillah. Kar te nas bixal. Ferhan Şêx Îsa. Ji vir Dirbêsiyê. Ez ji Gagurî. Ji Gagurî. Çandinî cem we çawa ye xal? Çandinî baş elhamdulillah. Piştî vê barana taliyê hat. Bi Xwedê baş e bes hebkî kêmaniya mazotê hebû. Kêmaniya mazotê. Ev barana taliyê hat wê sûdê bigînê. Walla wê inşallah enik jê êk ciman hatibe mûrê wan wê baş be. Xal ez ê niha pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye. Kerem kê. Dibêjî li ber roka do îro çek ziha nabe. Çek ziha nabe. Ber roka do îro çek ziha nabe. Ziha nabe. Ê mana tu vana qeş hevdû xeyîdîn û li hevdû nehatinê lazim di roja bê li hevdû bihatana. Yani di doj hev aciz bin gerek nefsa rojê nefsa rojê îtizara xwe biqedimîne. Yani roj ser derbas bi orta wan xera dibe û ne mal hev. Ne mal hevdû tên. Rast e xal saet xweş be. Ahla wesala ser çavê min. Spasiya te dikim. Merhaba xal. Serçavar. Çawa yî? Sax be. Kar te nas bike. Necmetîn. Necmetîn ji vir Dirbêsiyê xal. Ji Dirbêsiyê. Tu ji wir dihat tê ji sûkê dihat ji ku dihat tê? Erê walla ez ji sûkê zerim şixul walla. Xwedê qwetê te bike. Xwedê sax. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî. Gotinek bav kala yî. Dibêje li ber roka do îro çek ziwa nabe. Rast e her tişt wexta xwe dixweşe. Belê. Û dibê karê îro neecînin sibê. Yani tiştî hen dibêt îro bike. Nehêl goz. Her gotinek dibêt wexta xwe dibe. Her gotinek wexta xwe dibe. Rast xal saet xweş be. Ser çava. Temaşevan û guhdarê Dirbêsiyê FM li vê derê jî gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Çiqa gotina pêşiyên me ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Li ber roka do îro çek ziwa nabe. Wateyê wê jî dibêje bêguman roka do ji bo rewşa do bû û boriya. Ji bo îro mirov ti xêrê jê nabîne. Benda me bin heta heftiya bê bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me niha jî em ji ber dibêjin bi xatirê we û huner şad û bextewar bin.